Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah van taam û ni'metê Allah Teala bê çiqa xweş in û bi lezzet in. Çi însanê ku çava bikeve îllah îştaha wî dikişêne û dilê wî çê serê. Ne mumkun e. Fitrata însanî Allah Teala wilo çêkiriye ku bi çav xwarinê bikeve dilê wî heriyê de. Heta gelek cara dibêjin ma çima tu ba xwe wan dênê ber çavê me di weşana zindî de ku nîşan dikim dibê wela gunhê me kete stû te de dilê me çi wê de. Çima kes ji vê fêhêt nake dibê wela dilê me çû vê xwarinê. Eynî wilo wadê ku ev pîrek xwe rût û tazî dikin xwe dixemilên xwe xweşik dikin û derdikevine derva. Eynî wilo zilamê ku bi çava bikeve dilê wî zilamî û meyla wî û tamê wî diçê serî de. Şehweta wî zilamî dikeve hereketê de. Lê belê ew zilam newêrê yan eyb dikê, nikarê ji wê pîrekê re bêjê wela dilê min kete te û dilê min çû ser te. Pîrek bi xwe jî dizanê, pîreka ku xwe xweşik bikê, xwe rût û tazî derxê derve pêşberî zilama. Ew bi xwe dixwazê ku zilam lê mêzênin. Vê çawa xwediyê liquntê vê xwarinê dênê ber camê ku xelk bibînin, mişterî bibînin û werin. Heta dê buyurun buyurun kerem kin werin. Pîrek jî her çiqa şikere şikere nabê buyurun lê her wekî got bêjê kerem kin min mêzên ez yê halo me.